Çîroka Îbrahîm qurbana mirovî guhart bi ya ajalî. Lê qet pîrozî di vê yekê de tune ye. Hişmendiya xwînrêj heman hişmendî ye. Tenê stûyê ku tê jêkirin hat guhartin. Dibêjin Îbrahîm wê serê kurê xwe jêkira, lê Xwedê berxek ji ezmên jê re şand. Kerem bike, eger hûn ewqasî bawer dikin û dixwazin sunneta Îbrahîm pêk bînin, îro kurê xwe bibe serî çiyakî û kêrekê bibe bide qirtikê û li bendê be ku Xwedê te re berxekî ji ezmên bişînê. Bêguman ez heneka dikim. Nabe ku wîn jî bibin ehmeq wek Îbrahîm û tiştekî wisa bikin. Xwişk û birayê min, tenê bi pênc qirşa hişê xwe bi kar bînin û raman bibin. Ev çawa psîkolojîk e? Bavek amade ye ku kurê xwe parçak ji canê xwe serî jêkê tenê ji ber ku xewnik dîye, dengik bihîstîye, ev nexweşîye derûnî tê firotin, difiroşin me wek ku baweriya herî xurt.